Navê min Necah Gulo ye, endama Însiyatîfa Azadiya Rêber Apo me. Ev însiyatîf hat avakirin ji 2019 de. Em jî tevlî vê xebatê bûne. Ya di jî ji ber ku her kes dizane ev şoreş bi fikr û felsefa Rêber Apo gelek sazî hatin avakirin. Ev ev însiyatîf jî ev mubadere jî dest pê kir. Di milê fikr û felsefa Rêber Apo de Ev di hundirê Rojavayê Kurdistanê de em karin bêjin her çar perçeyê Kurdistanê lê taybet di hundirê Sûrî de di Rojavayê Kurdistanê de ev kar û xebat tê meşandin. Yek fikir û felsefa Rêber Apo ne tenê ji bo Kurd û Kurdistanê ji bo hemî gelê ku di vî Rojava de hene bi erebê xwe ve, bi êzîdiyê xwe ve, bi tirkmenê xwe ve demê ku şoreşa Rojava dest pê kir, Rêber Apo got hemî gelê ku li ser vê axê jiyan dikin pev re bibin yek tekoşînekî hevbeş karekî got em ji bo Hemî miletê bindest ev kar were kirin, ne tenê we ji bo Kurda yan ji bo Kurdistanî ev kar hat kirin. Fikir û felsefa Rêber Apo ji bo di Rojhilata Navîn de wekhevî, edalet, biratiya gela were avakirin. Her kes ser vê axê jiyan bike, jiyanekî serbixwe û azad. Ema li beramberî vêna ev êrîşê dewleta Tirk, ev fikrê Rêber Apo red kir. Ji bo wê ev pîlan û ev komplo çêkirin gi Rêber Apo ji ortê derxînin. Ji bo vê em nabêjin Rêber Apo dîl hat girtin, em dibêjin hat revandin. Ji bo ev felsefa wî, ev fikir, ev proja Rêber Apo pêk neyê û ew projeyê xwe daxin li gor menfîetê xwe şexsî. Ji bo vêna ev însiyatîf hat avakirin. Ev însiyatîf hat avakirin di milê hiqûqî de, di milê etibaa de, textora de ev mubadere ji bo azadiya Rêber Apo hat avakirin û rastî jî yanî ne di bajarekî tenê dima yanî ev însiyatîf ew projeyê xwe fire di Şerq Şemal Sûrî di tevayî ge ev însiyatîf dixebite di milê grevê birçîbûnê de, di milê çalakiya de, Meşê ji bo azadiya fîzîkî Rêber Apo de çûna me li ber deriyê Umul Mutehîde ev ê mafê mirov a. Halbikî yanî em hemî vî karî didin meşandin. Hêviyê me got dewletê mafê mirov a ê got hiqûqnas ê got mafê mirov a diparêze ema Ew jî destê wan jî di vê komployê de heye. Bi rixmê vê jî em çi karê were tê kirin ji bo azadiya Rêber Apo fîzikî em em çalakiyê xwe fire dikin. Yanî hem Yekîtiya Kurda, Yekîtiya Ereba ya Êzîdiya ya Çerkeziya her kes îro Hemî di nava vê karî de cih digire, her yek jî bi erka xwe re dibe yanî. Di nava vê însiyatîfê de ne tenê Kurd in, Ereb hene, Aşûrî hene, Kirdanî hene, yanî hemî endamên me resmî hene, di milê hiqûq de muhamî hene, ew jî yanî tekoşînekî tekoşîn dikin. Bi rixmê meselen çanda wan ne kurd e yan meselen ereb e, ji bo azadiya Rêber Apo fîzikî pir ked dikin, pir dixebitin. Di milê hiqûqî de be, di milê civakî de be, di milê. Îsanî de be, evana hemî cihê xwe di vê komîteyê digirin û her yek jî li cihê xwe, meselen bajarê xwe be, li gundê xwe be, hetanî Tabqa û Reqa û Heleb û yanî ev însiyatîf ew fire ye. Meselen endamê xwe pir in, hemî jî bi însiyatîfê ve bi vê komîteyê ve girêdayî her yek jî erka wî çi be bi erka xwe re dibe û ev însiyatîf her kesî dikişîne hundirê xwe. Ji ber ku ne tenê were ji bo Kurda Rêber Apo dîl hatiye girtin ji bo Kurda ya ji bo Tirkiya ya ji bo na ji bo îsaniyetê ye û hemî îsan, hemî mikewnat, hemî însanê ferdî bi jî hemî di nava vê însiyatîfê de cihê xwe digirin û bi bi erkekî xwe xurt pê re dibe bê bê ku meselen bê teredudî dudilî bi war çêbibe ji bo azadiya Rêber Apo çi tê xwestin dikin. Tekoşîna ku Rêber Apo kirî yanî ne bû zindan bû di hundirê wê zindanê de Rêber Apo kir dibistan, kir mekteb mektebê siyasî gi ewqa kitêbê ku Rêbertî çêkirin û da derxist da dinyayê tevî bi wê Rêbertî ji bo wê hezkirina Rêbertî yanî di dilê ji zaroka heft salî hetanî îxtiyarê heftê salî hezkirina Rêbertî tekoşîna Rêbertî kirî gireva go yanî meselen û taybet jin Jina ku bê îrade, jina bê çare, jina ku nikarî bi xwe îfade bikira, jina ku dihat kirîn û firotin, Rêber Apo ev jin perwerde kir, jintiya wan bi wan da naskirin, jin dikare çi karî bike. Îro jî jina Kurd ji xebatê siyasî bigire hetanî ji milê şerê çekdarî be di milê însiyatîfê di nava xebatê tê meşandin di milê hiqûqî de di her alî de jinê jinê di nava kar de xwe îsbat kir dikare xwe îfade bike û dikare tekoşînekî bike, tekoşînekî bêhempa. Banga me tevayî ne tenê her çar perçeyê Kurdistanê an jî di Rojhilata Navîn de, di dinyayê tevayî de hetanî Ewropa ev yekîtiya tixtora çêbibe, di du yekîtiya muhamîya çêbibe ji bo parastina Rêber Apo hem tensîq bi parêz parêzerê Rêber Apo û giştî hetanî Ewropa gikaribin di milê hiqûqî dextê li va dewletê navnetewî bikin ji bo azadiya Rêber Apo misoger bibe ev yek ya di dua em giştî gel bi endamê însiyatîfê re em çalakiyê xwe bilind bikin, fealiyetê xwe xurtir bikin û taybet jin çi ji destê jin û dayika were xwestin ji bo azadiya Rêber Apo fîzîkî gerekî em li kolana bin, em çalakiyê xwe xurtir bikin, em bilindtir bikin hetanî em ê li ser piya bin, hetanî ki Rêber Apo fîzîkî azad û rizgar nebe gerekî her kes li ser piya be. Endama însiyatîfê û wek jin ban hemî jina dikin gem hemî bibin endamê însiyatîfê ji bo azadiya Rêber Apo em xebatekî xwe bilind bilind bikin heta Rêber Apo azad nebe gerekî em jî li ser piya bin. Dîsa dibêjin bê Rêber Apo jiyan nabe, berxwedan jiyan e, jin jiyan azadî. Endama Însiyatîfa Serokatî Gulîstan Brahîm Hîboye me. Ev hemle di hundirê xwe de hemêz kir gelek fealiyat, gelek neşatat di hundirê wê de destpêkê gelekî rîsale name hatin şandin ji mecalisê Ewropî re, ji ê Erebî re. Yê konfirasek hildar ket li Cinûbê Efrîqya dewam kir du roja ji xwe destpêkê di bin şîarekî de wekî pêk di bin şîarekî de azadî ji Rêber Evdala Ocalan re û çareserî ji qediya Kurdî re ev şîarê hemla konfirasa ku li li Cinûbê Efrîqya dest pê kir û ev şîar jî a hemla alemî a cîhanî a ku pê re bû ji deha ji me dehê meha deha 2023 ye. Em weke însiyatîf em rabûn bi gelek kar û xebat destpêkê we me gote te ji konfirasê Cinûbê Efrîqya bû ji ji rîsalê me şandin ji ji mecalisê erebî û ewropî re. Em hatin konfirasê me gelek konfirasata li şemalê şerqê Sûriye me li dar xist. Ji nav va konfirasa de sehî bûn, hiqûqî bûn, siyasî bûn ser rewşa Serok Rêber Abdullah Ocalan a azadiya fîzîkî û derbarê ev tiştê ku tê kirin ji ser rewşa wî sehî. Taban rîsalek hate şiyandin di wexta zilzalek li Îmralî çêbû, destpêka zilzala li Îmralî çêbû ji bo Munezema Hiqûqil Însan re ji bo rabe bi erkê xwe ji bo ziyareta Îmralî bike. Piştre jî em muşareke gelekî museqefê Kurd, gelek hiqûqnas, gelek şexsiyatê yanî wek dibêjî muhim bûn va fealiyata bi me re alîkar bûn rabûn bi me re di di dewletê Ewropî de, dewletê Erebî de, di Munezematê Hiqûqê Însan de, Salîb Ehmer de dibêjî cemî'ê enha'ê alemê bi rabûn me re. Ev hemle hanekê dest pê kir ji 74 dewleta û mustemir e heta îro yanî ro bi ro zêde dibe ro bi ro yanî ro bi ro wek dibêjî heqîqetek tê xuyakirin. Ev hemle berfire dibe derbarê azadiya Rêber Apo de. Em rabûn bi hemleke dijî ji xwe ûn jî ûn jî ne jê yanî ew bikin. Ev hemle ha jî a tewaqîa bû. Ev hemla tewaqîa giha Ji bîtirî sê mîlyon tewqî me kom me komî hevdû kirin. Ev jî me ji Munezematê Hiqûqê Însan re Munezematê Hiqûqê Însan re şandin. Me ji Munezeme CPT re şand. Me ji çi çi munezemeke çi çi yanî pirsyarekî ku destkaribe dextekî ser vê dewlete bike û vê em bigihîjin azadiya Serok Apo a fîzîkî. Piştre em li vê derê rabûn me me rîsale me nama gelek şand ji munezematê hiqûqî re, alemî re, gelek dewletê erebî re me rîsale ji wa re jî rê kirin derbarê fikr û felsefa Rêber Apo re. Ew jî yanî rabûn bi erkê xwe bi me re û ew jî mewqifekî we yê îcabî hebû. Yanî wekî tu bêjî tiştekî nizanibûn piştî ku nas kirin yanî ew jî zanibûn Rêber Apo fikrê û felsefa Rêber Apo fikrekî netewî bû dixwest biratiya gela. Ne ne meselen dewleteka Kurdî dixwest biratiya gela ji Ereb, ji Çerkez, Siryan, ji Ermen ji her kesê di nav xwe de himêz bike. Ev jî me xelas kirin em rabûn bi nedewat û muntedayatê fikrî de. Ev kitêbê murafeatê serokatî rojane têne xwendin ji bo bê naskirin Rêber Abdullah Ocalan çi dixwaze, çi daxwaziye, gelek milet heye nizane Rêber Apo çi dixwest, çi tê de kitibandiye di va pirtûkî wî de. Ev pirtûk yeka yanî yekemîn di do, sisê, çar yanî behsa gelek tiştê xwe di va pirtûka dide dide xuyakirin ji miletê ji alemê sax re ino ez çi dixwazim ji we. Ez naxwazim tenê ez û mesela qediya Kurdî ez dixwazim uxuwet ez dixwazim biratiya gela ez dixwazim netewa demokratî ez dixwazim hemû hemû pêkhatin bi hevdû re yanî bi hevdû re bieyşin dibin dibin şîarekî biratî de. Ev jî me xala ev jî em pê rabûn. Piştre me serdana ehzabê siyasî kir, 33 hizbê siyasî me serdana wa kir yek bi yek. Di nav ware hemû mitenewe bûn ev ehzab. Yek bi yek va ehzaba mewqifê xwe îcabî da. Me ziyareta ehzabê rûspiyê mentiqê kirin, eşairê qebailê ereba. Di nav re sê sê eşair me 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 ziyareta we kir. Ji xwe dîsa jî ez dibêjim em ticarî nasekinin. Weke Însiyatîfa Serokatî, weke Însiyatîfa Rêber Apo em ticarî nesekinîne û em nasekinin jî. Heta em negihîjin armanca xwe, armanca me yî azadiya Rêber Apo û çareserî ji qediya Kurdî re. Em berî çend roja jî em rabûn bi nedweka hîwarî li Camia Rojava. Ev di pêlanê me yî nû de ne. Ev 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 navçe ev hîwarê ku min li wir jî min rabûn nedewat ew wekî dibêjî sîme semînerê ku min li wir me rabû yek jê ser heqîqeta serokatî ye û a di jî ser hemla cîhanî a ku vêga em pê ra dibin ji destpêka wê heta niha berfire bû yanî ev semîner gelek berfire bû me da xuyakirin û no em ti carî nasekinin heta em bigihîjin hedefê xwe û piştre jî em rîsale jî niha em dişînin ji ji me yanî me rîsale em ji Munazematê Hiqûqên Însan in û Diwelî re em dişînin. Me hemleke dijî em pê rabûne ew jî wek dibêjî komkirina tewqîyê hiqûqî ne. Ev hiqûqî hal e. Bidûnê gela ye. Ev jî va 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 tewaqîa mê hemû bi komî hevdû bikin ew jî mê bişînin ji Wizareta Edla Tirkî re û em bi nedewatê fikrî rojane ra dibin pirtûkê Serok Apo rêber rojane têne xwendin û rojane yanî wek dibê tiştek rojane tiştnî nû têne xuyakirin yanî gelek êgo nas nekiribin derbarê va pirtûka de gelek tişt nas kirin û em konferansatî me dî jî demê bê de jî hene em ê wa em em ê pê rabin. Hemletê hemlatê me çi bikeve ser erkê me em radibin û em ê hê jî rabin bi wa ve. Va pirtûkî bişînin ji milet re yanî em ji wa re bidin xuyakirin Rêber Apo wisa dixwaze ev armancê wî ye pirtûkî wî ev hatine tê de axivtinin em va jî mê pê rabin û em rojane jî rîsale ji Munezematê Hiqûqil Însan CPT re dişînin yanî heta ku em negihîjin armancê xwe Em jî bela xwe ji munezema CPT navekin û em ne bes munezema CPT çi tiştekî şexsiyeke museqefî go go karibe zextekî ser vê dewletê bike û karibe fîzîkiya Rêber Apo em em bistînin yanî.